Wisa kire min do, re, mî, fa, so, la. Li sala 1993 piştî ku çamezin û dîrokî li kempa Silopî beref Emrîka. Her wisa gelek Kurda qesta bajarê Nashville Tennessee kir. Wî demî jiyê Erkanî neh sal bû. Ji ber ku babê Erkanî sazjenî bû palpişt bo Erkanî ku Erkan bibîte muzîkjenekê baş. Xwe gelek zehmet didet da bişê bigehîte hîviyêt xwe. Roj bi rojê baştir lê têt. Li sala 1998 ewil hefle min kirî wekî nîşanî bî li bajarê Nashville me kirî li gel hunermendê mezin hunermend Seîd Gabarî. Ewil nîşanî min li gel wî kirî. Di wî wextî jî de rastî mûsîqa min ne hinda pêşketî bî û ne hinda qewî bî. Min mûsîqa min gelek siz bî di wî wextî de. Min şinî xwe dielimand. Û ez dibêm piştî hingê gelek fetre pê ve neçû. Min her wesa dibêjim dawatek bî min gel hunermendê mezin Hesen Şerîfî kiribî. Her li wî demî li sala 1993 li bajarê Nashville yê berniyas bajarê muzîkê. Li wî demî grûpekê muzîkê hate amadekirin bi serperiştiya Casim Gelnaskî û harîkariya wî Seîd Çelkî û gelek kesên dî di vî grûpê de harîkar bûn. Lê wî demî jiyê Erkanî neh sal bû. Gelek cara Erkan wekû muzîkjen û wekû strangotin beşdarî vê grûpa muzîkê dibû. Bidayeta min a muzîqê min saz lê dida destpêka xwe bi harîkariya babê min. Babê min saz lê dida heta nû ke jî berdewam e sazê lê dide û em wekî mamostayekî sehtkînê. Yanî bi xêra wî em ê digeştîne vê merhelê. Min di wextê xwe de min gelek notê di mûsîqê min ji wî wergirtin. Dersê di mûsîqê min ji wî wergirtin. Li sala 1996 tîpeka hunerî hate dirustkirin ji layê çendîn kesên bispor ve. Her wisa Erkan êk ji endamên serekî bû di wê tîpa hunerî ya Kurdên Nashville. Wî demî Erkanî saz lê dixist. Piştî demekê dirêj Erkan fêrî orgê bû û her wisa gelek aletên dî. Lê wî demî hêdî hêdî xelkê ew nas dikir. Me li wêrê gele hefle me bo heval û biradera me deynan. Ev ê di navê wan dihatin derketin çûn bo ji derve. Em çûne malê wan bin çadirê wan me hefle bo deyna me keyfa wan xweş dikir ku firê kevin bêne ji derve. Bi herêk munasîb bixwe. Di sala 1998 bû carekê bû ku Erkan diçîte ber sîngê cemawerekê zor. Ahenga xwe bi rê ve dibed û wî demî dibîte cihê serencrakêşa xelkî û dibîte xwedan cumhurekê baş. Di sala 2000 heta 2010 Erkan beşdarî gelek bizav û çalakiyên Kurdên Nashville dibît. Her wisa gelek bîreweriyên neteweyî û gelek şevbîriyên hunerî bû revenda Kurda bi rê ve dibed. Mêhvan Hesen, Dengê Emrîka.